Ji Parîsê taviyena û di navrariya de dozeya surî tê gengeşekirin û ji cihekî diçe cihekî din wiha dê hemû alî bigihêjin cinefê û di Tûrikê wan de çareseriya siyasî bo dozeya surî hebe. Rojnameya Elheyat li ser Zara jêderekî Fransî ragihand got du texmîn bo civîna Viyena ya di vê hefteyê de hene. Texmîna yekem go welatên grûpa Parîsê ya go beriya demeke civînek li gel hevrêzkarê rikberiya Sûrî Riyad Hecab li dar xistin, texmîne go ew welat fişarê li Mosko bikin, da go hemû kiryarên xwe û yên rejîma Esed go Mosko piştgiriya wê dike rawestînin û dê li gel Mosko çareseriyeke siyasî hevbeş ji Sûriyê re deynin. Texmîna duyem go civîna Viyena dîsa bibe civîneke hevbeş di navbera Rûsya û Amerîka de tenê û dê her du alî dozeya Sûrî bi tena xwe çareser bikin û dê piş re grûpa navdewletî li ser wê li hevkirina Rûsî Amerîkî tekez û êmze bikin. Heman jêderî û li gorî rojnameya Elheyat diyarkir go Parîsê dixwaze texmîna pêşî bi cih were. Dago fişara mezin li Mosko were kirin û hêza wê li navçeyê qels bibe. Parîs dixwaze go danûsandinê cinefê bilez vegerin rojevê û çareseriyeke bêhebûna Beşar li Esed were danîn û wiha tê nîşankirin go êdî Parîs hewil dide aliyê rikberiyê be û xwe weke hevalekî xurt ji gelê Sûrî re bide xuya kirin, nexwasin piştî civînên rayedarên Fransî li gel hevrêzkarê giştî yê desteya rikberiyê Riyad Hecab.